سەرۆکاتی ژفر هەتا بیمرانێم ئەم سلاوت بکەین ئەم حەزکردنا خوژێ ڕەچینن سلاوێ خوژێ ڕەچینن چاوە سەرۆکاتی ناما خدا ئەب شنگال ئیرۆت فکرێ گەلەکی و قەتل عاما شنگالت فکرێ و سلاوێ خوش شنگالێ ڕەچینێ ئیرۆ ئەمژی پێسەر بلندن ئەمژی وەکە دایکێ هێزدی پێسەر بلندن و ئەم پێ کێفخۆشن و سەرۆکاتی دبێژێ بەسە قەتل عام بەسێن بەرەبەس هێزترێ دایکا بکەوێن بەرەبەس قەتل و خوین بکەوێ vê dinyayê çareseriyekê digerê û em hêviyê dikin ji Xwedê serokatî ji zîndanê derkeve û serokatî dibêje azê derkevim û cil û bergê êzidiya ême şingalê û tiştê ji me bê xwestin em ê serokatî ra bikin û em îro xwe deynddarê wî dibînin deynddarê heda wî dibînin çawa ser fikr û felsefa wî îro şingal ava bû û çawa ev sazî hemê ser fikr û felsefa wî çêbû çawa parastina me ser fikrê wî çêbû îro em ne mihtacî tika sîna em serê xwe rehet îro şingalê datînin fikrê serokatî çawa fikrê wî bû netewekê û kete vê dinyayê lazim e em jî li keda wî xwehî derkevin çi tiştî ji dayîka hata xwestin îro em ê serokatî rekin em li malê xwe de rûnenihên em daxuyaniya bidin em maşa bikin em çi bikin îro dengê xwe bigihînin dinyayê em ê li berbarê serokatî rabin weke dayîkê êzidî saya fikrê wî îro şingal vegeriyaye û ev saziyê hûn dibînin hemû ser fikrê serokatî çi meclisên çiya başaya çiya ceşaya hemû zarokê êzidiya perwerde kirin û şingalên vegeriyan û em îro gelekî ser bilindin ev nama wî û em hêvî dikin îro her kes li keda wî xwehî derkeve taybet jin çawa jinê xwehî derket çawa jin pîşê xist jin perwerde kirin jin li her saziyê de ciyê xwe digirê em li keda wî xwehî derkevin û serketinê îşellah a însanetiye vê însanetiya li balê û dinyayê hemî xwehî derditkeve ne li şingalê bi tenê xwehî derditkeve fikrê wî bû netewekê û kete vê dinyayê lazim e her kes li fikrê serokatî xwehî derkeve em jî ji bir heta bi hewsayê miralê em silavê xwe serokatî re çînin ka îro nama wî wê li vê derê ye xwendin em destxweşiyê li serokatî dikin ka ev 10 sala îşama jî ji xwe re dibe dibêje îşama yeka dibêje nama serokatî dibêje xwejnûva avakin ew keçû jin zarok zilam ê ketîne destê Daişî de divî hûn xwezane bikin xwe rêxistin bikin wan însanêka êxîr hûn destê van kapra derînin li vir de dibêje xwezane bike xwelhîviyayekî nehêlatiyayê şingalê lazim e xwe tifaq bike tifaq hebe zanebûna wê hebe piştgiriya hêzê xwe eskerî bike piştgiriya jin bike û vêk re hemû destekê bidine yek xwezane bikin xwe perwerde bikin hêzê xwe eskerî xurt bikin li vir de em xwe qewî bikin da em netihewce tê hêza tê tikesîbin serokatî em çi jî jê re bikin hî em weka jinê de êzidî em dibêjin em deynddarê serokatî ne ka çawa li jina xwedî derketiye ne bi tenê jinê de êzidî hecî navê wê mesela jin bêye hildan li jina hemûyê xwedî derketiye û jin hemû bin dest bû îro em fikrê serokatî em karin li ber xwe bidin em xwezane bikin em xwe ji bin destiyê derînin em xwe ji wê koletiyê derînin û em gelekî kêfxweşin jî ka serokatî ev tişt jinê re kir em gelekî kêfxweşin bes divî em jî em dibêjin em deynddarê serokatî ne ka çawa li sê meha ji 2014 yek li hawara miletê êzidî nehat şagirtê wî fikrê wî me bihat divî em jî li serokatî xwedî derkevin jina êzidî rabe ser xwe telba serokatî û azadiya wî bike her jineka êzidî el kê derê be divî rabe ser xwe û telba azadiya serokatî bike û em jî weka miletê êzidî weka jina êzidî
ام جی و داخوازیت کن سروکاتی زو آزاد ببا و ام هیویه جیش خودیت کن ام دعایت ما جی گله جارات قبلن ام هیویش خودیت کن سروکاتی زو آزاد ببا جوی حبسی جوی زندانی درکبا بیان ملت خوا و نبتنی سروکی ملت کرده سروکی انسانی بندسته سروکی سروکا یا سروکی نتوا یا سروکی انسانا کی از بیشم پیرساکا نبتنی وقا انسانا کی انسان ببینه پشتی اف پیام دایی و پشتی پیام النبخو دشمن جی دایی و گوتی ام گاوا کی بابیج نوان گاوا کابید سلاحی خوا شوتانن بس مخابن دشمن گاوا نابید هتان هواجی بس یک ایرو نکاره بی شری نف دولتا بسکنه غیر فکری سروکاتی یک نکاره بی شری بسکنه و پیک بینا بس هکا سروکاتی آزاد بو اوه بی شری سکنینا و خلق کیف خوش که و ملتا کیف خوش که و بندستی دارینا و مهیبیش خودت کن زو جوی حبس جوی زندانی درکبا و انبانی ملت خود کن یا بشا خوا یا جشا خوا خسر یا ریبابریا خسر و اف بیجن ای مافی مروبات خوازن همو الاخسیرین ما خودی درکبن ام اخسیری خوا اجداسی وان کافرا دارین و ام از بیجنه دشمن ام از بیجنه دشمن سوس ام وان بینا محکمه و ام حیفا خوا هکل ما وان جنه ایزدی مایا ام طولو حیفا خوا جوان دشمنه جوان خوین بخورا ببن و ام وان بینا محکمه و بین سیداره دانو حساب جی بپرسن وکا جنید ایزدی ام وی سوزیدن ام سوزی خوا تشتیش ما بی ام پیک بینن ام وی دشمنی بینا محکمه و ام حساب جی بخوازن چه حسابی کچوجنا چه حسابی اولاما چه حسابی کچوجنین ما آخو شرف و تشتی ما همودانا بلنگا ام دوزا ما دوزا که مزنا قدیا ما قدیا که گرانا ام دوزا خوا خودی در کمن ام دبج بی دوزی برناد